Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Sebahiyê kirî, gundê Sebahiyê jî girêdayî bajarê Amûdê, em bi hev re derbas bin nava gund, em bibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin, em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Merheba. Hele ahla we sahlen. Çawa yî tu baş î yani? Baş sax û xwe ji te razî bi rehmet dê û bavî te. Siheta te çawa yî? Baş sax û xwedê baş baş elhemdulillah wilo jî baş. Navê te bi xêr yadê? Navê min Rifha. Rifha ehla û sehlen yadê Rifha. Emrê te çi qeyse yî? Emrê min 70 sal. Emir dirêj be. Sax be. Yadê Rifha emrê te 70 sal ev ji berê te tu li vî gundî yî wele tu li gundkî dibû tu hat vir tu zewicî tu. Xwedê ez li Xalid bûm mala bavê min Xalid bû ez hatim sebahiyê cem Ehmedê Necîm. Ez hatim vê dekê bi Xwedê îca me ji xwe re kar mar dikir, me ji xwe re mirîş xwedî dikirin, me me mirîş pêşî mirîş mirîş xwedî dikirin dûr îca bû berx. Îca bi Xwedê me berx jî xwedî kirin. Ti malê me yî wekî dî tune bû, heywan bû. Îca ji berxî zarokê min jî hebûn, zarokê min jî lawik hebû, keçik hebûn û Xwedê bavê wan digot karî xwe giş rin dewleta me re ê me jî her me got na wela ê me narin. Em ê ji xwe re bi hêdî hêdî em ê wilo bieyîşin heya zarokê min mezin bû. Zarokê min mezin bû Xwedê min zarokê xwe kirin medresa de. Min ji medreseyê dernexistin. Me û bavê wan û me ji xwe re kar dikir, me kerpîç dibirî, me xanî çêdikir, me kerpîç dibirî, me koxik çêdikirin. Karê me ev bû ha. Û bi Xwedê heyal me giyan jî gişî wezifî tedî ji xwendibûn, jêhatî bûn di medresa de giş wezifî. Û va yek jî yekî min mehamî li Amûdê yî, yekî min di wezaretê de yî li Qamişlê yî, mamosteyî li Umm Rebî'e. Keçikê min ve bûkê min ve xaniyê layê min e. Ev xanî yekî û yek jî li ba aş e. Û xwedê ha em vî karî dikin hat. Yanî tu bê karê me milkê me tune bû. Erê yadê ji wexta tu hat vir û tu zewicî te jî bi zilamê xwe re te kar kir. Kar û şixul we bi hev re ev xanî ava kirin we bi hev re yanî. Erê yadê qurbanê bi hev re îca kak aşkî me hebû kem bû. Îca bi Xwedê em ji me mal min mal girtin em bû me aşê xwe selihan. Îca xelk dihatin aş. Me bi karê xwe ev aşaya çêkir û me bi karê xwe jî bi Xwedê ji xwe re heywan xwedî kir. Me alî he dikirin. Heya ku zarokê me li me Lê ana giya. wexta gava tu zewicî tu hat nav malê? Na ez ne ne ev nav Xesû, malê de bû. xezûr ew hebûn? Gava ku em gava ku em zewicîn min tiştê Xwedê li ser tişkî me tune bû. Ez û bavê ciwan tikî tenê bû. Îca me ji xwe tenê min mirîşkik divirin xwedî dikir, min berxik divirin xwedî dikirin, min mîk divirin xwedî dikirî. De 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 îca tenê zêde dibû ha. Zêde dibû bi Xwedê me ji xwe re kir mal. Heya zarokê me li me giyan. Zarokê me li me giyan îcakê zarokê me me zarokê xwe kirin medresê de. Me kirin medresê de me ji derzana xistin. Ji bikê ji keçik û lawik her du cî jî di medresa de bûn. Îca dilê min jî tê hebû min digot xelk dirin devera vera ê me jî herin bavê wan digot na. Ê min got na na bera wek te bi. Xwedê zarokê min medresa de û ana maşala xelas kirin û wezîfîn jî û em jî heywana xwedî dikin. Karê me heywan e ji heywana pê milkê me tune ye havayî bine dora me tije ê me lakayî tişkî me tune bû di vir em di gund de bûn. Heywanê te hene ez dibînim mirîşkê te, çîçkê te. Ya tê qurbanê Hîn tu bi destê xwe karê xwe dikir. Bi seyadê bi Xwedê min kar kir heya ku zarokê min jî bi Xwedê me herî çê dikir bavê wan hilîşiya ser bermîlê datanî hawa xan wayî. Bermîl datanî ber xanê û min jî herî dida destê wan û tenûra min jî li dera hanê bû di erdê de bû. Rabû el ber el ber hergê misatla hergê da destê wî ez min dî ku el erdê rûniştim. Batil birakî min li vê de bû Ezîzê Seyîd li vê de bû. Îca pîkaba wan hebû ê me tune bû. Îca rabû me şand û bavê ciwan got wer law wela rifha li erdê ketiyê. Hat got îla ana ez ba rifha bûm law çima li erdê ket? Got wele got piştayê dêşe. Rabû ez çûm ser textor. Textor jî kêm bû. Textor wî çaxî kêm bû gelkî tune. Bi Xwedê birê me zanî ez pîkabê birim ser textor. Textor hat û ez qenc maneye kirim fehs kirim got Xwedê got gelkî rane bi ser xwe. Got çûn û hatin ne lazim û bera tu paldayî bî û bi Xwedê textor kêm bû ha. Rabû em hatin malê. Em hatin malê me deşe yanî me gelkî bi tebê da hev ha û di ber îcar rabû em hatin malê em rûniştin ê yadê zarokê me hûr bû û me ev kar dikir ê got te nekira çê nedibû îcar rabû dîsa em ji xwe re dişixulîn welleh. Heya ku zarokê me li me giyan û zarokê me ji xwe re şixulîn û alî me alî hev kirin û heywanê me çêbû û me ji xwe re aşê xwe jî çêkir û bi Xwedê me ev xaniya jî giş me direyê xwe heya ana jî em kelamê wa hênik nabe tedî ez dê wilo wilo bikim zarokê min dikin. Erê welleh me ji xwe re kirî me emal me emal me nedigirtin em feqîr bû me ji xwe re şixulî. Erê erê. Hemû kar û şixulê we we bi destê xwe kir. Me mala xwe bi destê xwe çêkir. Mala xwe bi destê xwe Destê te destê zilamê te de bû. Erê erê bi me her du ka. Wela zarokê me jî me giyana yekî min li Amûdê yî. Te karê çolê jî dikir ji xeyrî karê malê. Min karê malê dikir û min karê çolê jî dikir bi Xwedê. Ahlvêdekê ji newalê. Min piştiyê pûş danî sebra min tiştê pîs te dî wilo ku min min got bera paqij be. Min ev xaniyaya ji tiyê xwe kirî pênc hezarî. Ca pênc hezarê wê çaxî. Xwedê me ji xwe diselihand. Yanî giş me me bi dir'ê xwe me kar ji xwe kir heya ku zarokê me li me giya. Heywan jî ji wan heywan jî wek kana ka, heywan jî heywan jî me kirî heywan jî lawkê min xwedî dike îca ceh bihayî ka bihayî êmê wan jî bihayî berê jî te dît berê fêde tê hebû lê ana ne baş baş e ne xisar e divê îca karê me ev e. Em vî karî dikin. Îsal mûsim jî nehatî. Mûsim jî nehatî Xwedê ka jî bihayî û ceh jî bihayî û êm jî bihayî û em vî karî êm em vî karî dikin. Heya ana jî em wilo bi xwe danê dika tu bê wilo va pişta min ketî ber min dijî ez ê çîçka xwe dî bikim ez ê kurka xwe dî bikim. Ê de baş yadê. Erê. Saeta te xweş. Sax be tu sax be tu sax. Destê te sax be. Xwedê ji we razî be rehmet dê û bavê we ya ehle we salen ya ehle we salen. Sax be yadê. Merheba. Merheba. Çawa yî tu baş î Adil? Baş im. Xwedê te razî be dînê manê te be. Siheta te çawa ye? Baş e. Xwedê biqedîne. Yadê navê te bi xêr? Emîna. Emîna. Yadê Emîna emrê te çi qeysê? Xwedê ez emrê xwe nizanim. Tu nizane? Na wallah emrê xwe nizanim. Ebeden. Ebeden. Yadê tu ji berê dil vî gundî yê? Erê wala ji berê ji Gebeka hatim vir. Ji Gebeka? Ez ji Gebeka hatim vir. Çilo we hevdû dî, çilo te anî, te xwest? Em li gundekî bû, me hevdû dî. Ew jî ji Gebeka bû? Ew jî Gebeka bû, eh. Ê we dûra mala xwe anî vir? Eh. Hûn li vir we li vir zarok anîn, we li vir kar dikir? Zarokên me li vir çêbûn, eh. Çend zarokê te ne? Xwedê pê şeş zarokê min in. Yek yek çû rehmetê û ê din yek di dor Iraqê ne û ev ê din ev ê din cem min in. Sê heb cem min in. Ê de baş ya dê tu giyayî vî emrî ji berê di tu li gundayê. Berê karê gunda zehmet bû. Ana tu nema kari biki bes tu qali kari qala xwe yî berê biki te çi kar dikir? Wala berê em çûn çolê. Me xwe kere çinî, me ji xwe nî çinî, me xwe zarokê xwe pê xwedî dikir, me ji xwe çika pûş danî, me ka dikir, me me çi ji me dihat me dikir û me ji xwe zarokê xwe xwedî dikir. Me çi çi hebû me me ji xwe mala xwe kem bû me dikir ji xwe re. Me kerpîç dibirî, me herî çê dikir, me tenûr çê dikir, me nan çê dikir. Ev xiranê me me ji xwe çêdikin, me anî berhem dianî me ji xwe çêdikin. Me merî ji xwedî dikirin, me elok me xwedî dikirin, me em ev kar bû me ji xwe dikirin. Pezê te jî hebû? Ee kulekê me bûn kulek dozin penêr çêdikirin, ma çêdikin, min rûn çêdikir. Erê wele pezê me hebû. Berê ê pezê wa hebû, carê wexta berî mûsim diçûn. Beriyê. E diçûn beriyê. Erê çi em ne me ne gelek bûn hindik bû em neçûn beriyê. Hûn neçûn ê we. Na min gunda bû em neçûn beriyê. Hûn li vir diman. Em vir diman. Em neçûn beriyê. Ew te çi kar dikir? Tu çû çolê te çi kar dikir? Xeyrî ê malê. Ez çolê ez çolê çûm çolê min bişkulan da he min guherit telîsê guhera min da pêş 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 wereqa guher. Telîs. Min da dikir min da pêş wereqa. Te da he? E min da he min rêş kir guher û min dikir telîsa min difirot. Min derdê xwe pê xwe dî dikir. Û ez çûm kereng çol û çol û pola ma min no çinî ma min î çinî ma min çi kir û nekim hem bikin hem tişt bikin. Karê we zehmet bû berê? Ew karê me zehmet bû. Ma deke me gişke mar bû û em heya vayê pilqiç me doşe çêdikir û me lihê çêdikir û me malê çêdikir me gi çêdikir. Meriya xwe bir ser çem me got xurt bû bi dermana me dikir qişê. Çem berê li gund hebû te heriya xwe dibir ser çem. Kêleka me ye çek çem kêleka me ye. Hûn we çekê xwe. Na na hîrî miriya xwe çaxê av derikî wek avê derikî. We firaxê xwe jî dibirin ser çem dişûştin. Na xwe me ser biyê xwe dînim û me dişûştin me dîce xwe gecakê firax min sê cara. Ew te çû pûş dida hev me te heywan xwedî dikirin. Eh em kayî çê dikirin tim kandîna dê bi karî karî tije ka dikirin. Te çilo pûş dida hev. Û me birû çi me lê bî. Neferûşk neferûşk. Û me birqû ser mêndira dikera me dikir ber mîra me dikeran heya sibê me birqû dikerandin. Me birqû xwe dikerand wala me hemû kar me dikir. Te tenê dikir. Zarokê te alî te dikirin. Erê xortê min jî alî min dikirin. Çû pembo çinî zarokê min zanîn pembo çinî. Ma min çi kir û çi nekir. Min tiştê min ev giş min cê min lak agir tê de agir. Tava re. Min şekala xwe dikirin cê xwe min got şekala min biqetin dikir za xwe min got. Qey min şekala min min nedikirin cê xwe. Ev xaniyê we berê we kelpîç dibirî? Ha ev hana giş kelpîç e avê me. Giş kelpîç. Te dibirîn te û zarokê xwe. Min û zarokê xwe dibirîn. We xaniyê xwe çêkir. Ev ê ca ca bû rehetî ca bû roka çêkirin çema te we çêkirin. Ê berê ne xweştir bû ji ana. Xwezî rok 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 berê hêjayî meh vir. Ne? Oo xwezî berê. Ka berê? Ya hewa hew. Demê berê. Ew heta da xurçik wan re pîvaz ser pêr re bûn timir pêr me xwe dikirîn. Ew pîvazê şîn xurçikê wan digot pîvaza werin pîvaza. Me dikirî ji xwe re. We dikirî meselen tişt meselen we hêk didan hev we dida ê etar we tişt ji bedê lê dikirî. Erê wala min eva cîrana xwe cîrana xwe ba me. Eva cîrana min. Me salî jehê dikir me da bi sabûnê me da bi dermana me da bi hemû tiştî. Ê we penêr jî nedifirot ma ne te heywan e. Penêr didin beled firotin. Belê wele difirot ma çima nedifirot. Çi diçûn beled? Berê seyare tune bûn. Bi kerê xwe çûn heya cehdê û diketin seyara çûn. Bi kera çûn heya cehdê û diketin seyara çûn. Erê wela. Me kesî we me feqîrî nedî. Me dît û dît û dît û heya bê bes. Ana wek berê gelek yanî hûn ne bi hacetê pera bûn. Mesela ana tu dibê min hêkê xwe dida etar dihat min dida ji xwe re bi xirada. Wela ser zarokê me qedek çayê vexwin. We penêrê xwe dibir qamişlê we tiştê ji wer lazim we tanî we wilo dikir. Erê wela law erê xwedê. Xwedê me tanê rojê xelkê tenûr lê min sê tenûra lê dixist. Zarokê te hûr bû dixwarin. Ez sibê şeviqê re min ê şorbanê dikê ji wan çêkiraya min ê ji wan biçaranda. Pîvaz bişkiran û dema bixwin û dixwarin. Nan û pîvaz dixwarin. Nan û pîvaz û şorbanê dikê. Min ji wan çê dikir. Ha. Û zopa ardû di erdê de bû. Me biçkû dikir ma wê zopê. Em dikir ba piritî. Soba ardû we datanî. Erê me zopa ardû datanî. We tepik çê dikirin. Na wala me biçkû diheşî me biçkû dikirin êdî. Erê pes. Ji bişkula berê tepik jî çêdikirin. Te tepik çêdikirin? Me dikir taranê, me dikir qozî. Aha me çêkir baba me çêdikir. Karek nemayî te nekiriye. Erê erê erê. Xwedê ev gundana heya Mûsana heya wan gund munda giş çûnin. Peya û kerenga ez û xwe. Kerenga digeriya. Erê welam kerenga kereng pir bû kaxê bû. We çi da hev te çilo radikir? Xelk, xelkê me hebû. Hadûde. Xelkê me û kêra me destê me de bû û da me ji avê girêdayî bû. Pêşmalk. E, û me dikirê me diçe dikir û me vala dikir. Me ewro spî. Xelkê digot law kerengê yê çi xweş pir spî dikin. Ê me giş qelûpel in law. Ê de baş ya dê. Erdê me li vir tune em bê erd in. Li vir tune yî? Na. Ê çi ecêb hûn li gund man û erdê we Em li tune vir yî? man û gund bi kesî pe erd nedan me. Em ê çûra bi zorê erdê em karin ji xelkê bisînin. Ne. Walla. Em nikarin bisînin. Ê de baş ya dê. Saeta te xweş. Saeta we jî xweş, awa xweş tê, rehma Em Xwedê gelekî lê bavê kêfxweş te. bûn îro me Xwedê te ji we dît. re sinkê va min cê hat û Xwedê we miradê we bike, Xwedê we bisînî ji xwedê we meşîne. Sax bî ya dê, tu sax Walla bî. Xwedê ji we Emir razî be. dirêj be. Emrê te jî emrê we jî dirêj be Rebbî. Xwedê ji we razî be. Merheba. Hele ehle û sehlen. Çawa yî tu baş î ya? Baş elhemdullah tu sax bî Xwedê layê te bihêle. Siheta te çilo yî? Xwedê baş. Navê te bi xêr ya dê? Redda. Redda, navê yê çi xweş e. Çi mana navê te yî? Çi mana me tu zanibî çi mana yî. Redda. Erebî, kurdî? Kurmancî, erebî welleh nizanim. Aşkilan biçûkanî li me kirine em nizanim em ji ku zanin. Emrê te çi qeyse yî? Bi Xwedê emrê me ez nizanim me ekid erê ha şêstê heftê welleh ez nizanim ekid. Erê ha me re rast bêjinî. Erê erê rast e rast e. Erê ha. Ê yadê tu ji berê dil vî gundî yê, tu çilo hat vî gundî? Ê wala em keçik bûn, em topiz bûn. Tu ji topiz i? E, em ewlayê li topiz bûn. Erê. Uca piştî ke me em zewicîn em hatin vê derê, gundê me ji vî çaxê em li vir in. Ev çend salê te tu li vir i? Ê xwedê ev zarokê me şeş heft zarok anîne giş li vê derê. Erê wala. Ê ya de îca li vê de li gund karê gunda pir e. Pir e wele. A gunda pa gund pa karê wa pir e. Xelas nedibû. Berê ne wek niha bû. Berê xelkê pûş danî, xelkê ka çêdikir, xelkê herrî çêdikirin, kelpî ev xanî bi kelpîça bûn. Ma wek niha bûn. Ana kes bi kelpîça dibirîn, xelk ji bû ni çemento. Ne. Ê We erê. kelpîç jî dibirîn. We xaniyê xwe bi destê xwe ava kirin. Erê wele. Bavê min bû. Bavê min ava kir. Ne. Erê wele. Bes kelpîç we birîn, îca we ban Kelpîç emal hoste me dikir. girtibûn. Ma ê me kesî me tune bû emal bûn. Erê. Xelkê ji xwe re bi heq dibirîn me. Erê wele. Te heywan xwe dî dikirin? Erê wele berê. Wextê bavê wa rehmetiyê bavê wa sax wele kerîk pezê me hebû. Me xwe dî dikirin. Ez û wî bûn me kulak xwe dî dikir, me ka çê dikir, me heme tişt dikir. Karê heywana û ê zaroka û. Zarok bûn û tu bikine ku valabûn tune bûn wî çaxî. Valabûn tune bû. Heme me kat anî, me pûşt anî, me herî çêdikirin, me heme tişt dikir. Ne wek niha bû, ana ka bûyî rehetî. Ana her tişt heta pûş û ka jî bûyî rehetî ne? Na, pûş û ka nemayî. De raste çêdikin û mero şela şela dikirin tînin vala dikin mala mero. Ma ji kî ji nivre pûş tîn û kayê çêdike? Ê me ne hûn heywana xwedî dikin ana Xwedî ma dikin jêr kaya nabê. hazir heyî. Wa. Berê we çilo dikir ê we wexta dema we. Pûş danîn û datanîn ser bêndera dikirin bênder û derasa dihat dihêra û me dixistin hindir ra. Me giş bi serya dikişandin hindir ra. Kaya xwe. Erê wele. Bi şalka. E bi şalka û me giş dikişand. Ê pûşê xwe jî ê berê we dikir piştî. Na na erebe hebûn zilama danîn ji xwe vala dikirin ser bêndera dikirin bênder. Me carna piştî jî tanîn bes erebe çêbûn xelkê ne mewlûd. Heywan te xwedî dikirin te penêr, şîr, te çi Xwedê me dikir penêr ji çêdikir, me ji şîr, xêra me we? dikir, me maş çêdikir, me hemû tişt çêdikir. Te dew dikila? Wî çaxî ha. E te çilo dikila dewê xwe? Meşk. Te meşk çêdikir wele? Meşk, meşk, meşkê iyar jî hebûn û êdar jî hebûn. Te meşka xwe çilo çêdikir? Te Meşkê me zanîbû iyar çêkirin? bû, nerm bû, dikirin Kilsê çikê de iş dikirin. Kirin kilsê de? Dermanê wan hebû. Eyarê ê. Zeft hebû, zeft hebû. Çeft bû. Wa. Eyarê miya bûn. Dikirin ceftê qalin dibû. Hişk dibû. Hişk dibû. Dûr jî wellehî yanî me çend sal ewil ew jî xeswa min sax bû rehma Xwedê li miriyê te bilê be. Me ev meşkê dar çêkirîbûn. Me bi ê dar dikila. Ê dar we dadliqand? A, me dadliqand û me pê dikir. Ê û berê wilo bûz tune bû? Berê wilo tune bûn ev da, berê ne ê dar bûn, ê iyar bûn. Te dew dikila, te rûn çêdikir. Wellahî rûn ême me dereng vê taliyê me çêdikir. Xeswan rehma Xwedê lê bû wê dikila, wê dihiland, wê hemû tişt dikir. Besî car carna jî ana vê taliyê me ji xwe re dikila, me dikir rûn me ji xwe re dihiland. Û ana tu çi dikit li malê? Tişkî ji min hat ez ê bikim, tu ji min nehat ez tiştê ku ji min bê ez dikim. Ê hîn jî ez dibînim tu jê hatî dî ana te van dera da hev te rêj dikî. Erê bavo me hemû tişt dikir. Hîn jî tu dikî. Erê ez hîn jî dikim bes ez rêjkirinê nakim. Rêjkirinê ez nema ew dikin ji xwe re. We gelek te'b dî. Walla me te'b dî heya tibî bes. Erê walla. Ma me tişt nemayî me nekirî heya em te'bê nebîn. Walla me dî. Erê walla. Va sala hebkî bûye rehetî. Ê wala tiştê rehet derketin. Dema berê xweş bû jî em diteevîn jî bes xweş bû. Hema ji niha xweştir bû. Ma niha çi xweşiya dinyayê heye. Wala hema xweş bû wala. Erzanî bû, tişt hebû. Eh ne wek niha bû. Ana heyî negitineyî bes hema dinya ne. Erê wala. Ê de baş yadê. Nî Siheta te xweş. A te xweştir. Rehme li dê û bavê te, Xwedê zarokê te bixêr. Sax bi Rabbî. Merheba. Ehlen û sehlen. Çawa yî tu baş î yanî? Elhemdulillah ez baş im yanî. Selametî ji bo te. Goya dê nigê wê şikestî yê. Erê wala nigê min şikestî yê. Û peşkek bexek baran hat û ez jî meşiyam hewşê û dîs ketim. Navê te bi xêr yanî? Navê min Sûriya ye. Sûriya emrê te çi qeysê yanî? Wala emrê min 60 e. Hefteyê nizanim. Emir dirêj be înşallah. Sağ. Yadê tu ji berê dil vî gundî? Eh. Çend salê te tu li vî gundî? Tu ji wexta tu kar, tu zewicî. Ez li vî gundî çêbûme. Tu li vî gundî yî? Eh. Ê de baş yadê tu li vî gundî çêbû, tu li vir ma, tu li vir zewicî? Eh, li vê derê zewicî. Keçika gund e. Eh. Ji berê de tu li vî gundî karê berê te dikir? Eh, me pûş danî. Me nanê tenûrê çêdikir. Me kulek didotin. Ji berê di karê we ne xeyrî wexta tu keçik bû jî nefsa kar û piştî tu zewicî jî li karê gunda ev. Ev bû. Te karê ji çolê dikir, te ê hindir dikir, te zarok xwedî dikirin. Erê wala. Mam çirok. Te heywan xwedî dikirin. Kare qala karê xwe berê bik te çilo li gund sibê heta êvarî we karê xwe çilo dikir. Firaqên xwe dişuştin, me karên xwe dikir, em çûn çolê, me pûş piştiya xwe girê dida û em dihatin malê, me nanê xwe çêdikir. Zarok te xwedî dikirin. Zarok jî xwedî dikirin. Heyş zarok xwedî kirin. Te heyş zarok xwedî kir. Xwedê waştar bihêr xwedî. Heywanê te pir bûn te didotin te. Na lê wek şixulê heft heyş ka bûn û berxê me hebûn. Berx. We berx xwedî dikir. Berxê rebit. Ana jî wane. Gund xweş in ya dê wilo ji berê diçê bûyî gund heta ana. Em tê mezin bûne xwe em çap kirin. Erê ha. Bele bi dest me nakin. Ne? Dawetê gunda xweş wê ça heywan şer jî dikirin. Ê. Erê ha. Çend roja li daweta dixistin ê berê? Wele ê berê sê roja lê dixistin. Sê roja. Ana rok. Hew. Hew. Hew hew. Erê ana ez zanim rok berê bes xweş bû wilo sê roja. Erê wele xweş bû. Xweş bû. Roja hinê ka qala roja hinê bik çilo hine çê dikirin ehlê bin. Ez ku em destê zave dikirin. Destê bûkê dikirin. Ne. Çilo roja wexta meselen dihatin bûk ji malê derdixist. Roja daweta te dihat ji malê derxist çilo bû? Madam hûn li gund bûn. Em destê me girtin û em daxistin. Te ji mala bavê te te peya anîn mala xwe? Peya. Xweş bûn dawetê berê? Erê wela xweş bû. Gelekî xweş bû. Ê ana piskewîtkê dixist destê wan piçik gato. Tên malê. Ne. Erê beroş û ji vir û dera han datanîn ser êgir, nanîn sêlê. Ma ji ku ana wilo yî? Ne wilo yî. Ne. Wê berê xweştir bû. Ê de baş yadên te aciz nakin, tu nexweş î, qisûrê efû bik, Xwedê te şefa bike Rebî, saeta te xweş. A te xweştir yadê. Em kêfxweş bûn, em îro bûn mêvanê te. Ahla û sehlen mêvanê delal. Sax bi Xwedê te şefa bike Rebî. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir, heta xelekeke din hûn bimînin di kêf û xweşî dê, niha jî bi xatirê we.